Ocalan. Rê ronahî rê me tê de xwîna şehîdan. Xwîna şehîdan. Rêberê me ye Serok Ocalan. Serok Ocalan. Rêberê me ye Serok Ocalan. Serok Ocalan. ڕادیۆی دەنگی گەل، دەنگی تۆی هاوڵاتیە. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz guhdarên hêja. Ez Mistefa Rêzan li ser teknîkê hevalê me Rêjder Girawî em silav û rêzên xwe pêşkêşî we dikin. Belê bernameya me ya îro bi van herikînan dest pê dike. Di destpêkê de ji pirtûka Sosyoloja Azadiyê ya Rêber Apo em dîsa beşeke din berdewam dikin diweşînin. Hevserokê Med Tuhat Fedê Birêz Kerem Canpolat bi dengê xwe bi hevpeyvînekê de rewşa tecrîda li ser Rêber Apo û li ser girtîgehan dinirxîne, pêngava duyemîn ya berxwedana girtiyan dinirxîne. Dayika Rebîa Ataş ku ji Amedê wê beşdarî bernameya me bibe wê vê pêngavê binirxîne, rewşa girtiyên ya dawî jî binirxîne. Yek ji dayikan Halîsa Aksoy ku piştî berdana wê ji girtîgehê hestên xwe, nerînê xwe bi hemû kesên ku pêşwazî kirine tîne ziman. Herî dawî tûra nûçeyên vê hefteyê ya di derbarê girtî û girtîgehan de bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Belê guhdarên hêja wek heme di destpêkê digot ji pirtûka Sosyoloja Azadiya ya Rêber Apo em ê li beşekê din jî guhdarî bikin. Hegemonya zanista civakî ya Ewropayê demeke dirêj bi metafizîka hişk a pozîtîvîst ev rastî ji nedîtî ve hat, belkî jî bi vî awayî ji hegemonya şaristaniyê re xizmet kir. Lê di zanista civakî de rê li ber tevlîheviyên mezin vekir. Di vê mijarê de analîzên kapîtalê xwedî berpirsiyariyeke mezin in. Ji ber lod û gidîşa pirsgirêkên heyî kes nikare înkar bike ku beşekî mezin ên têne gotin ji ravekirina kapîtal û sîstemê dûr in, berevajî ji veşartin û nixumandina wan re xizmetê dikin. Yekdestdariyên şaristaniyê yên tevahiya dîrokê ji xwe bi awayekî hegemonîk, pêxîrtengî û navendî meşiyan, di pêvajoya Ewropayê de sedsala pazdemîn li Venedîkê, sedsala şazdemîn û hevdemîn li Amsterdam Hollandayê, tevahiya sedsalên hejdemîn û nozdemîn bi giranî meşeke navend Îngilistan-London şopandine. Di vê xisûsê de hemfikriyek heye. Yekdestdariya şaristaniya Fransayê, Tevahiya sedsalên pazdemîn û hejdemîn şerên ji bo bidestxistina hegemonya li dijî Spanya, Hollanda û Ingilistanê meşandî bi ser neketin. Almanyayê di dawiya sedsala nozdemîn de gav avêt şaristaniyê, ev hewldana wê bi têkçûna sala 1945 an bi temamî veguherî kabûsekê. Sedsala bîstemîn ji hilatina şaristaniya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re şahidî kir. Piştî salên 1945 an wê serdestiya xwe temam kir û di roja me ya îro de jî, Yanî piştî salên du hezarî em dibînin dest pê dike derz lê dikevin. Ceribandina hegemonîk a Rûsya Sovyetê di navbera salên 1945 1990 de pir zêde serketî nebû. Ji bo demên pêş tê îddakirin ku Çîn navenda nû ya hêza hegemonîk be. Ev îdda vê gavê spekulatîf e. Çawa ku di dîrokê de gelek caran hatiye dîtin, Pêvajoyeke xwedî gelek navendên hegemonîk dikare dema pêşiya me diyar bike. Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê, Yekîtiya Ewropayê, Federasyona Rûsyayê, Çîn û Japonya dikarin bibin navendên bi îdda rabin. Lê belê vê gavê mirov bi hêsanî dikare diyar bike ku Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê hêza super a hegemon e. Nexasim ez bi taybetî li ser şîroveyên civaknasê Îngilîz Anthony Giddens ên di derbarê modernîteya Ewropayê de rawestiyabûm. Giddens îdia dike ku mînaka weke modernîteya Ewropayê nîne. Tevî ku ez bi sernavên sereke li ser pirsgirêkê rawestiyabûm jî bi awayekî giştî divê ez bibêjim ev îdia zêdetir navenda wê Ewropa ye û ji dîrokê qut e. Şîroveyên Giddens ê di derbarê modernîteya kapîtalîst de divê em weke nirxandinên modernîteyê diyar bikin, kapîtalîzmê bi tevahî weke sîstemeke Ewropayî û endustriyê jî zêdetir weke şoreşeke Ewropayê dihesibîne, dewleta netewe jî weke lingê sêyemîn ê sîstemê bi şêweyekî nû ye ceribandin nîzamê pêşkêş dike. Dubare be jî, Divê ez bînim ziman ku kapîtalîzm di tevahiya şaristaniyan de hatiye dîtin. Di her şaristaniyê de kêm zêde pêşketinên endustriyel û şoreş hene. Mirov dikare dewletên netewe jî di nava rewşa civaka netewe de weke dewletên qewm û xanedaniyan diyar û tarîf bike. Bi şertê ku mirov vê kategoriyê zêde mezin neke, ji bo serwextbûna li xwezaya civakî dibe ku bikaranînên wê yên hê manedartir hebin. Şaristaniya Ewropayê ya rastî pirsgirêkê wê yên civakî yên qonaxa wê ya şaristaniyê xwe bi nakokî, pevçûn û şerên mezin, heta bi şêweyê qirkirinan nîşan dane, tevahiya qadên bûyeran derxistine asta herî jor. Pirsgirêkên zihnî, îdeolojîk, siyasî, ekonomî, eskerî, demografîk, cinsiyetparêzî, miliyetgirî, dîndarîtî û ekolojîk gelekî mezin bûne. Ji vî alî ve jî hemû mijarên bingehîn ên zanista civakî ne. 400 salên dawî yên Ewropayê ji tevahiya dîrokê zêdetir şer dîtine. Her şêweyê şeran dîtiye. Şêweyên şeran ên dînî, etnîk, ekonomîk, bazirganî, eskerî, sivîl, neteweyî, çînî, îdeolojîk, cinsiyetparêz, siyasî, dewletî, civakî, sîstemî, blokî, dinyewî û her wekî din dîtine. Hema hema cureyê şeran ê nehatiye ceribandin nemaye. Di hemûyan de rekor hatin şikandin. Bi mirin, êş, zirar û ziyanên xwe yên madî. Rastiyên em behsa wan dikin, bê guman nabe ku di meşa dirêj a dîrokê de berhemê demeke kin ango 400 salên dawî be. Ji xwe lêkolîna me ya kin nîşan daye ku nabe ev berhemên demeke kin bin. Eger mirov şîroveyeke rast û qedirşînasî bike, Mirovê bibêje, ev şer encama tevahiya pirsgirêkên civakên dema şaristanî û neolotîka 15,000 salan kom bûne bi serê civaka nîvgirava Ewropayê de belkî jî teqiyane. Civaka Ewropayê bi guloka pirsgirêkên ji civaka kevin mayî bi awayekî serketî nebe jî bi miharet û hostatiyeke mezin şer kiriye. Jê hatiye ku bi têgihîştineke mezin lê bikole û şerê xwe jî manedartir bimeşîne. Ji bo vê jî pêvajoyên Rönesans, reform û rohnîbûnê afirandine, keşfên mezin ên zanistî kirine, ekolên felsefî pêş de birine, pêvajoyên destûrên bingehîn ên demokratîk pêk anîne. Qiraltî damezrandine, ji text xistine, komar ava kirine. Sîstemên ekonomîk ên xwedî bereketeke nedîtî bi rêxistin kirine, şoreşa herî mezin a endustriyê kiriye. Di huner û modayê de Hevrik û reqîbên wê nebûn. Bajarên bi heybet ava kirine. Malên balkêş ên zanist û tenduristiyê damezrandine. Sîstema şaristaniyê li tevahiya dinyayê belav kiriye, sîstema dinyayê ya herî berfireh a dîrokê dîtî ava kiriye. Lê van pêşketinên gelekî mezin pirsgirêkên civakê çareser nekirin, ew bêtir tevlîhev kirin. Di serî de pirsgirêkên bingehîn ên roja me ya îro li nava dinyayê yên weke bêkarî, şer û hilweşîna ekolojiyê, ev rastî xwe di pirsgirêkên herî serreserre û basît de jî dider û diyar dike. Sedema bingehîn ew e, pirsgirêk koka xwe şaristaniya 5000 salî ne. Şaristanî bi xwe gulokeke mezin a pirsgirêkan e. Bi ya min alîkariya herî mezin a Ewropayê ew e, karîbû berê neynîka zanistê bide van pirsgirêkên gelekî mezin ên şaristaniyê. Her çiqasî qelsî tê de hebe, ji gelek aliyan ve bixape jî derfet û îmkan pêk hatine ji bo ku karibe van pirsgirêkan di vê neynikê de baştir bibîne. Para alîkariya mezin a şervanên mêrxas, her çiqasî îdeolojî bixapînin jî, di vê de lazim e ku ti carî ji nedîtî ve neyê. Nemaze qehremanên li ser navê wekhevî, azadî, xwişk û biratiyê şer meşandin, xwediyê alîkariya rastî ne. Divê em tespîtkirina pirsgirêka bingehîna civakî biçûk nebînin. Tevahiya dîrokê civakan bi hezaran salan şer kirin, ew dan şer kirin. Cihê xemê ye, van civakan nizanîbû ji bo kê şer dikin. Ji aliyê zordar û mitînkarên xwe ve bi tenê nedihatin xebitandin, di şerên bêhejmar de jî dihatin tunekirin. Hozanî û zanyariya Rojhilat bê guman haya xwe ji pirsgirêka civakî hebû. Ji lewra gelek doktrîn, sîstemên exlaqî, dîn û mezhebên mezin çêkirine. Li şûna ku bibin dewlet û şaristanî, jiyana demek dirêj a eşîr û qebîleyan tercîh dikirin, xuziya xwe pê dianîn. Gewdeyên bingehîn ên civaka Rojhilat ji dewlet û şaristaniyê re xerîb in. Di navbera wan de kelhe û bircên mîna çiyan mezin hatine danîn. Destan û kilamên Rojhilat ev rastî hemû bi nazikî û nazenîniya hunermendekî vegotine. Mirovê Rojhilat bi qasî ku di dinyayên din de li rizgariyê bigere ji cîhana şaristaniyê re xerîb ketibû, bêhêvî bû. Mezinahiya civaka Ewropayê ew e, xwe ewqas biçûk nexist, ji aliyekî ve hêmanên erînî dawerivandin henavê xwe, ji aliyê din ve jî li dijî hêmanên xerîbker li ber xwe da. Pirsgirêka civakî çareser nekir, lê keys û firsend neda ku bi tevahî têkçûyî û bêçare bibe. Mirov pirsgirêkên civakên roja me ya îro û pirsgirêkên civakên ji rê û resmê yên Çin, Hind, Emerîka Latîn û Efrîkayê li pirsgirêkên vê şaristaniya bi rola çemê mezin û sereke radibe zêde bike, cewherê wan wê neguherîne. Hin pirsgirêkên ji aliyê şêwe ve balkêş bi tenê dikarin vegotinê bihêz bikin. Jixwe sîstema dinyayê ya roja me ya îro Pirsgirêkên civaka tevahiya dinyayê weke xwe sîstematîze û yekpare kirine. Min hewl da pirsgirêkên dîrokî civakî pêşkêş bikim. Eger mirov şêweyê van pirsgirêkan ên rojanebûyî bi sernavên sereke bi awayekî xulase bide, ev yek wê mijarê temam û bêtir berbiçav bike. B. Pirsgirêkên civakî. Yek. Pirsgirêka desthilatdarî û dewletê. Ez neçar im ku misêwa destnîşan bikim, dîrok bi qasî niha ye, her çi hêmanekî niha jî dîrok e. Her şaristaniya nû hiltê, karê pêşî dike ew e, dîrokê û niha pir zêde ji hev qut dike. Ev encama propagandayê ye. Xwe pê rewa dike û dixwaze ezel-ebed nîşan bide. Di jiyana rastî ya civakî de ji hevqutbûnên bi vî rengî tune ne. Xisûseke din a tê destnîşankirin ew e, dîrok heta gerdûnî neyê kirin, avakirina dîrokê xwecihî yan jî taybet zêde ti maneyê îfade nake. Ji lewra pirsgirêka desthilatdarî û dewletê bi rewşa xwe ya avakirina pêşî bi rengekî pir kêm guherî pirsgirêka roja me ya îro ye jî. Cudatiya di navberê de jî parên şertên zeman û mekan lê zêde dikin. Wexta em vê maneyê li têgînên cudatî û veguherînê bar bikin, wê para heqîqetê ya şîroveyên me zêde bibe. Divê di nava heman fikarên me de piçûkdîtin an jî girîngnedîtina cudatî, veguherîn û pêşketinê hebin. Mehrûmmayîna ji dîroka gerdûnî çiqasî mirov çavkorî û serkorî dike, mirov pêşketina dîrokî jî weke timî ji dûbarekirinê pêk tê bigre dest, ji cudatî û veguherînê bêpar bihesibîne jî ew qas tê maneya sergirtina rastiyê, nixumandina wê. Gelekî girîng e ku mirov bi van her du şêweyên reduksiyonîst nexape. Niha jî em ê li dengê hevserokê Med Tuhatfedê birêz Kerem Canpolat ku di derbarê tecrîda li ser Rêber Apo nirxandinê dike, rewşa girtîgehan, berxwedana li girtîgehan tîne ziman, werin bi hev re guhdarî bikin. Ez bawer im ev pênc meh e ku li welatê me li Kurdistanê jî li Tirkiyê jî kampanyekî ji bona Birêz Abdullah Ocalan azadî û ji bo pirsgirêka çareseriya pirsgirêka Kurd jî çareserî ku bê dîtin kampanyekî li hemû dinyayê li Kurdistanê jî dest pê kir. Milekî vê kampanyayê Girtî Azadiyê ku ketibûn greva birçîbûnê, milê didiya wekî malbata wekî hemû aşîtîxwazê vî welatî jî dest bi çalekiya rûniştina edaletê kiribûn. Piştî wî jî di du herema heremkî Wanê yek jî Qersê wekî meşa azadiyê, meşvanê azadiyê 15 roja jî gund gund, bajar bajar, bajarok hemû ciya geriyan ev bawer wê de jî Heta 15 Şubatê jî li Urfayê li Xalfetê jî qedandin. Îro vayê em bawer in çarê Sibatê de çarê Sibatê de jî Girtiya Azadiyê dîsa li ji daxuyaniyekî çapemeniya giştî re raya giştî re dan gotin kî me wekî ku dev ji greva birçîbûnê berdaye lê em dixwazin kî ji şert û mercê birêz Abdullah Ocalan de bijîn. Ev şert û mercê wî çi ne? Tecrîd ji xwe giran e, li hemû ciya giran e, bawer im li Îmraliyê jî giran e û li hemû zîndanên Tirkiyeyê û Kurdistanê jî giran e. Piştî ku vê hemlê, vê kampanya dest pê kir, bêtir bi taybetî. Nêzî hemû hepsiya din girtiya din ê nexweşî dibin. Girtiya jî çalakiya xwe ber bi merhelekî nû de birin. Wekî ew ê derneyên bi malbatê xwe re hevdîtinê nebînin, ew ê derneyên bi têlefona bi malbatê xwe re xeber nedin û ew ê derneyên dadgeha weka mehkema mena wî jî dixwazin balekêşê balê hemû ê wekî raya giştî bikişînin ser şert û mercê tecrîta ser birêz Abdullah Ocalan dixwazin di wî şert û mercê de bijî jî. Bi rastî di destê hepsiya de girtiya de jî wekî malbatê xwe re xeberdan hebû wekî derketina girûşê heye. Yanî vê jî destê xwe distînin. Em viya pêtir ji xwe re wekî civata hemû derve jî wekî rexnekî jî li me dibe. Ez bawer im me grevê xwe weka raya giştî temam wekî siyaseta vî welatî jî Me grevê xwe çar çar nandiye cî ku hinekî ser milê wan maye. Gere ew qadî ser milê wan nema. Di wê awê de em hinekî awa xwe dibînin, bi rastî pirsgirêk dibînin. Di van kampanyayê ku me gote milê zîndanê, milê Nobeta Edaletê, milê Meşa Azadiyê, di wê awê de wekî heştê Martê, 21ê Martê, siyê Martê ku wisa wekî fînalekî seçimê de jî çê jî bû. Yanî Balkêşîkî heye va û elaqekî heye ez bawer im lê ne bes e. Ku bes wina em îro me vê xeberdanê jî nedikir bi rastî ku bes wina me îro xeberdana qedandina vî tiştî bikira weka ji hevdîtina ku birêz Abdullah Öcalan jî ê bibûna me dîta. Ev ya tê zanîn ku derva me grevê xwe wekî civata giştî wekî siyasetdarê vî welatî jî me naniye cî. Di vê awayî de çalakiya girtiya ew ê here vê merhelê. Em bawer in çalakiya Nobeta Edaletê jî ew ê here merhelekî nû. Önerî hatine stendin, ji dayîka stendine, ji qurmê me me tikê giştî stendine. Van öneriya jî, van pêşniyarê jî ew ê li serê bê axaftin, serê şixulekî çê bibe û ê em ê karin li vî welatî wekî demokratî, weke demokrasiyê, wekî ê ku heqê me ye di wê de. Em ê jî li gorî xwe vana em ê jî her merhelekî wisa. Dayîk huneriyê wan de hene wekî çûnina meclîsê, wekî çûnina Edalet Baxanî, wekî hefteyê du roja rokî li ber hepsê daxuyanî bê dîtin, wekî ku herin partiyê din di bajara, li bajaroka ziyaret bibin derdê xwe, gotinê xwe, êşê xwe ji hev re bêjin û ji bo çareseriyê hinekî kamuya giştî ya Tirkiyê jî Ew bike yanî ez bi rastî bi rêxim bi pêxim yanî bi rêk wisa wan mecbûrî ewkî bikin yanî tiştekî baş bikin yanî ew pirsgirêkê giştî jî hêne lê belê van pêşniyara jî ez bawer dikim wekî qurmê me jî wekî qurmê siyas giştî jî em ê bidin ber çava kîjan ji bona me û ji bona raya giştî baş e karin bikin jî em ê wan jî pêşerojê de Bi raya giştî re parê bikin lê enê wekî rûniştina edaleta ku ji bûna edaletê hatiye rûniştandin em bawer in sibê şida em ê wî jî bidin qedandin lê merhelekî nû jî dest pê bike wekî bîçimekî nû em bêjin şerekî nû ew dest pê bike yanî sekinandin nîne lê belê enê bavê weka rûniştandinê ew nîne wek em rûniştan nîne li vira jî em dîsa dibêjin yanî hemû raya giştî re dibêjin. Ji gelê ku Tirkiyeyê dijî re dibêjin, li gelê ku li Ewropa dijî re dibêjin, gelê Kurd re dibêjin, em bêtir grevê xwe bikin wekî ku ji bo aşitiya vî welatî, ji bo ku demokrasî were vî welatî û ji bona ku hiqûq dîsa li vî welatî bi ser keve. Ana bêhiqûqî heye, tu tiştekî hiqûqî li hepsa, li zîndana bi ew nîne, bi rêk û pêk nîne, bêhiqûqî mezin heye. Ji bona van van giştî. Yanî vê raya giştî ku van aşitiyê, azadiyê, hiqûqê dixwaze, em destê xwe bidin hevdu û em bêtir jî barê li ser hepsiya bidin hilanî bidin ser milê xwe û bidin qedandin bi rastî. Em tev di wê hêviyê de ne ku bersivekî wisa bi girseyî, bersivekî baş bê dayîn jî wekî pêvajoya ku li Wanê hate meşandin û encama ku hat stendin bi rastî ji me re hinekî mînak rast e. Ger em wê mînakê ji xwe re bikin wekî jiyan û bikin emelê xwe hemû qurmê me. Em pir jî wisa ji bona ku em destê xwe bidin hevdu, ji bona ku em vê pirsgirêkê çareser bikin em di fikrê hevdu nanerin, em rengê hevdu nanerin, em olê hevdu nanerin bi rastî. Çimkî em divê her kes li gorî xwe ê ku ji vî welatî hez dike, ê ku ji aşitiyê û wekheviyê hez dike, ê ku ji vî şerê dixwaze bixede, Em destê xwe bidin hevdu, vî şerî yanî wekî aboriyê jî di vî welatê de pirsgirêkê mezin çêkirine, wekî ehlaq pirsgirêkê mezin çêbûne. Yanî wekî ew ê sosyalê jî, ew ê civaka giştî jî pirsgirêkê mezin çêbûne û nedena vîya jî şer e, şerê ku li vî welatî dimeşe, biça ku didin vî şerî bi rastî. Em jî dîtin hevdîtina bi Birêz Abdullah Ocalan re tecrîda ku serê bê hilanîn, em qedandina şer û pêvajoya duyemîn a ku ew ê dîsa dest pê bike, em di wê hêviyê de ne, di wê hewldanê de ne, di wê şixlê de ne û hemû raya giştî re jî ev banga xwe, ev xwestina xwe dibêjin, em destê xwe bidin hevdu, gav bi gav, zû bi zû em vê pêvajoya ku wala ne baş e biqedînin. Belê guhdarên hêja ev jî naveroka hevpeyvîna ku birêz hevserokê MET û HATFED'ê Kerem Canpolat hatibû kirin, nirxandina çalakiyê li hember tecrîdê kiribû. Canpolat da zanîn ku ev nêzî 5 meh in li Kurdistan û Tirkiye ji bo rakirina tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd kampanyayek hatiye destpêkirin û got, Gelek çalakî hatine lidarxistin, di çerçeveya vê kampanyayê de girtiyên siyasî dest bi greva birçûbûnê kiribûn, Meşa Azadiyê ya ku bi berê bi baskan ve hatibû destpêkirin, di 15 Sibatê de li Xelfetiyeyê bi dawî bû û tevayî vê berê li tevayî vê meşê de jî gund bi gund bi gel re hatin gel hev. Em jî me ji xwe jî vê hevpeyvînê jî bi we re parve bikir. Niha jî yek ji dayikan, dayika jineke tekoşer ku di girtîgehan de girtiyê, dayika Rabîa Ataş bi xwe niha ji Amedê li ser xeta telefonê ye. Em ê vê vê kampanyayê û her wiha rewşa girtiyan jî bipirsin. Dayê Rabîa dem baş, hûn bi xêr hatin weşana me. Dem baş serçava. Serçavê min. Her bijî. Dayê Rebîa bi xwe jî belkî ez bawerim te li dengê hevpeyvîna birêz hevserokê MED û HATFED'ê di derbarê çalakiyan û di derbarê berxwedana girtiyan jî û giravên birçîbûnê ke hatibû lidarxistin pêngava duyemîn jî di vî warî de em dixwazin ji we bipirsin wek dayikek dayika ku hûn beşdarî çalakiyan jî bûne û her wiha zarokên we jî di girtîgehan de ye, di derbarê wê de hûn çi dibêjin? Nirxandinê we em dixwazin. Serî de silavê min ji Sayîn Abdullah Ocalan re ji bona birêz Ocalan em Rêberê gelê Kurd em dibên bira tecrîta ser wî rabe çimkî zarokê me ji bona wî ketine vê gurevê. Belê. Em dibên bira viya ji ser wî rabe ji bo ku zarokê me jî derkevin fireyî. Dema ser Sayîn Ocalan be li ser zarokê me ye jî. Dema ser zarokê me be li ser me ye, ser me malbata ser gelê Kurd tev e. Belê. Em dibên bira vî tecrîtê rakin. Bira bi hiqûqî nine viya. Sê sal e em xeber ji serokatî nagirin. Û keça min jî li zindana Baqirkûyê ye, ew jî nexweşkî giran e. Belê. Ê Mirza em xeber di her zarokê xwe nagirin. Em serokatî nagirin. Ne avûqat, ne guruş, ne telefon. Zarokê me li wê derê tişkî bi serê wan de were em yanî em di nava fikara de ne. Belê, gelek cara bi xwe rayedarên saziyên alîkariyê bi malbatên girtiyan re gelek dayik jî ku beşdarî çalakiyan dibêjin, dibên tecrîda li ser girtîgehan bi taybetî li ser Rêber Apo jî û li ser girtîgehan tecrîda li ser tevayî gelê Kurd e, tecrîdê li ser civaka Kurd e. Di vî warî de hûn ê gerek divê Civaka Kurd, gelê Kurd li hember vê tecrîdê divê çi bike? Yanî tecrîd ne tenê li zindana ye, li ser tevayî gelê Kurd e. Dema ji xwe ev tecrîd xidar bûye, li ser serokatî awa bûye, li ser zindana giran bû, li ser malbata giran bû, li ser gelê Kurd tev giran bû, li ser hema em bêjin yek jê li Wanê. Eger gava gel ranebe berxwedankî neke, gava serî hil nede, ew ê her tiştê me ji me bigirin. Em lazim e gelê Kurd Tev bi hev re bi gazî çar perçê Kurdistanê dikim û temamî dayika malbata qurûmê me ê dem Partiyê ê CHP'ê ê AKP'ê ê Edalet Bakanlixê ê heta Cumhurbaşkanî yanî bira dengê me here her kesê yanî dikim ke bi cinaze li ser me de werin. Belê, baş e, ji nav pê ve rewşa dawî yanî ya girtiyan ê ku we biriya telefona an bi çi rengî we agahî bi dest xistiye, niha rewşa wan çawa ye, agahî li ber destê we heye wek dayikek yanî? Wele wek dayikekî keça min roja îdê got son telefona min e ji xwe nexweşê giran e jî Belê. got son telefona min e daha ne ne guruş ne telefon. Got em ê li vir dere çare serê xwe mêze kin. Got hûn li derva çi dikin diha hûn bikin. Destê we dirêj e. Hûn karin herin cem Edalet Baxanê, hûn karin gelê Kurd rabe bêje ka ev tecrîd çi ye, bira ev tecrîd bişkê. Yanî her kes bira bêdeng nemîne, her kes bira destê xwe bide ser ujdanê xwe. Em her kes yanî destê xwe bikin binê vî kevirê, bira cinaze bi ser me de neynê, bira ev tecrîd bişkê. Bes e, em tecrîd heye neşkê, em tev di binê zilmê de ne. Baş e, niha saziya pêşîgirtina îşkenceyê ya li zindanan tê kirin ya li hikûmxwaran jî tê kirin ya Ewropayê ku bi navê CPT tê naskirin, rapora xwe nuh eşkere kir îro wek nûçeya dawî di ajansa de cîh girt ku dibêje di rapora xwe ya sala 2023 an ku qet behsa rewşa ne girtîgehanê girtîgehan û ne jî behsa rewşa Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan jî nekiriye, vê çaxê ji nedîtî vê ji rewşa tecrîdê tê. Li ser vê yekê wek dayikekî hûn vê çawa dibînin? Wela em wan em wan giran eleştirî dikin. Em CPT, Ewropa yanî li ser me Kurda pazarlixa dikin. Çavê xwe digirin, kes dostê me tune ye. Bira her kes bêdeng nemîne, bira guhê xwe negirin. Kes dostê me tune ye. Em birîna xwe bi destê xwe derman bikin. Belê. Baş e, herî dawî em axaftinê we jî bigirin, banga we ji bo raya giştî, ji bo tevayî gelê Kurd, ji bo her kesê ku niha dengê me jî dibihîze, di derbarê xwedîderketina li berxwedana zindanan, xwedîderketina li Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan, di vî warî de banga we em bigirin. Serî de ez gazî edalet Baxanlixê dikim. Di Tirkiyê de ji xwe edalet tune ye. Bira edaletê bi cî bînin, bira ev tecrîtê bira hemen rakin û bira ser zindana jî rabe, bira li ser gelê Kurd tev rabe, bira her kes rabe, bira bira kes nebêje mêze di sêçima de her kes tedî radibû ser xwe digot ev sêçim e. Belê. Ji me re sêçim jî erê önemlî ye hema ne qasî viya. Ev ya ji me re pir önemlî ye. Bira her kes rabe çimkî viya mirin heye. Belê em Bira gelek. ev tecrît bişkê. Bira her kes rabe, malbat rabin, malbatê girtiya bira rabin û bira gelê Kurd tev bi hev re rabe, bira qurûmê me tev bi hev re rabe. Belê. Em gelek. Yanî bira bêdeng nemînin. Belê em gelek spas dikin ji bo beşdariya we dayika Rebîa Ataş ji van nirxandinê ku te kiriye. Em bi hêvî ne ev dengê we ji her hêla her kesî ve bê bihîstin. Bi awakî wijdanî. Înşallah dengê me here îsanê bi şeref, bi wijdan, bi xîret. Her kes bira destê xwe bavêje binê vî kevirê. Belê, em gelek spas dikin ji bo we serkeftinê dixwazin di xebatê ku hûn dikin weke dayikên me di qadan de li hember vê tecrîda girankirî we behs kir. Gelek spas ji bo beşdariya te, bimînê di xweşiyê de, dem baş. Ser çavêm, ser çavêm dem baş. Belê guhdarên hêja ev jî dayika Rabîa Ataş bû, yek ji dayikan ku keça wê nexweş bû. Li girtîgehê herî dawî diyar kiribû ku ew ê dernekevin hevdîtinan li dijî tecrîdê helwesta tevayî girtiyan yek helwest e, xwedîderketina li Rêber Apo ku di zindana Îmraliyeyê de tevî gelek girtiyên din, tekoşerên din jî li ser wan tecrîdekî giran Ev tecrîd li ser civaka Kurd bi tevayî ye. Niha jî yek ji dayikên ku dayika gerîlayekî ye ku berî demekê rayedarên dewleta Tirk a dagirker cenazeyê kurê wê jêr şandibû bi xwe jî hatibû girtin, vê demekî nîzîk ve ji girtîgehê derket ajansan dengê wê kê nerîna wê dabû diyarkirin gotiye erê em derketin ji girtîgehê lê dîsa jî dilê me ruhê me Li girtîgehan in, li cem Rêber Apo ye, li cem hemû girtiyên û dîlên azadiyê ne. Dayika Halîsa Aksoy vê nerîna xwe bi vî rengî tîne ziman em ê bi hev re guhdarî bikin. Ver bana onları. Ben severim. Zewanî silav. Bi xêr hatî. Bijî berxwedana zindana Bijî berxwedana zindana. Hevalê me pişte min mana wek ez ne azad bim ez ber hevalê xwe pir giriya ma ez ê destî jî digirîm înşallah rok wanê pêşiya hevalê me teva em wekî din tişkî din em bêjin tune ya wela tişkî got silavê me bikin û bira şiyar bin bira hay ji me hebin ana çî zikmana ez min qey dinyaya me tev zindan e em ne li derve ne zaten ruhê me di zindanê de ama fîzîka me li derve ya çi ya. Belê guhdarên hêja jî ev jî bi vî rengî pêşwaziya Halîsa Aksoy bû ku bi vî rengî jî dabû diyarkirin dil û mejiyê wan li zindanan e. Çiqas fîzîkî li derve bin jî feqet bala wan li cem girtiyên azadiyê ku li ber xwe didin. Niha jî herî dawî di nava vê hefteyê de di derbarê girtî û girtîgehan rewşa girtiyan çawa ye, raporên saziyên hiqûqnas û malbatên girtiyan, mafê mirovan li derbarê girtîgehan çi ye em ê bi hev re di nava vê tora nûçeyan guhdarî bikin. Fermo. Derbarê 15 girtiyên siyasî yên ji bo azadiya Rêber Apo di çalakiyê de ne lêpirsîna xwe dê giravê disiplînê hate destpêkirin. Îdareya Girtîgeha Hejmara Yekemîn a Tîpa T ya Ruhayê derbarê girtiyên siyasî Abdulselam Demir, Selamî Çiftçî, Şervan Mehmûd, Cuma Îbrahîm, Muhammed Aytan, Kenan Doğan, Serdar Altaş, Mehmed Haşim Eraslan, Omer Eraslan, Fadil Tokay, Xelîl Îbrahîm, Kadrî Devir, Abdullah Basyan, Osman Eraslan û Îsmaîl Balî de bi hinceta kampanya ji Rêber Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî lêpirsîn da destpêkirin. Di çalakiyên ku bi armanca balê bikişîn li ser rewşa girtiyên nexweş li Enqere û Stenbolê hatin lidarxistin de hate xwestin ku girtiyên nexweş Abdulhelîm Kaya û Mehmet Guvel bêne berdan. Şaxên Komeleya Mafên Mirovan IHD ên Enqere û Stenbolê balê kişandin li ser rewşa girtiyên nexweş û ji bo bêne berdan bang kirin. Komîsyona Girtîgehan a Şaxa Komeleya Mafê Mirovan IHD ya Stenbolê 603emîn çalakiya xwe ya rûniştinê FE'yê ku her hefte tê lidarxistin li ber avahiya komeleyê li dar xist. Di çalakiya vê hefteyê de bal kişande li ser rewşa girtiyê nexweş ên giran Mehmet Guven ê ku 80% rapora wî ya astengdariyê heye û niha li girtîgeha Kirkkalar a Bucayê tê ragirtin. Di daxuyaniya ku pankartên tedawî mafe nikare were astengkirin û bila girtiyên nexweş bêne berdan hate vekirin de, Dirûşmeyên Mehmet Guvel berdin û tecrîd dikujê piştvanî didi jîn hate berzkirin. Mirovê Şemiyê Eren Baskin metna çapemeniyê xwend. Baskin ê qala nexweşiyên Guvel kir da zanîn ku dema tedawiya Guvel ê penceşêra prostatê pê re dewam dikir di şeşê Sibatê de hate girtin û ji ber vê yekê tedawiya wî di nêvî de maye. Baskin bilêv kir ku parêzerê Guvel Doga Încesûyê di agahiyên ku bi komîsyona wan re parve kirin de aniye ziman ku Guvel ji ber pirsgirikên xwe yên tenduristiyê nikare pêdiviyên xwe bi cih bîne û hevalên wî yên li heman qawişê serî wî dişon û xwarinê didin wî. Baskin xwest ku ji ber Guvel nikare xwe bigihîne tedawiyeke baş divê rewşa wî ya astengdariyê giran û temenê wî li ber çavan bên girtin û mafên wî yên xwegihandinê tenduristî û tedawiyê bêne pêkanîn. Daxuyanî bi berzkirina dirûşmeyên bila girtiyên nexweş bêne berdan bi dawî bû. Înîsiyatîfa ji girtiyên nexweş re azadî di hefteya 502yemîn de çalakiya xwe ya balê dikişîne li ser rewşa girtiyên nexweş de hate ba hev. Di daxuyaniya li Şaxa IHD ya Enqereyê hate kirin de pankarta tedawî maf e nikare were astengkirin Girtiyên nexweş berdin hate vekirin. Vê hefteyê komîsyonê balê kişande li ser rewşa Abdulhelîm Qeya ê 81 salî ku 83% astengdar e ê li Girtîgeha Tîpa R a Xerpêtê tê ragirtin. Endama Lijneya Rêveberiya Navendî ya IHD'yê MYK Nuray Çevirmen bilêv kir ku rapora Kaya ya 91% astengdariyê heye û wiha got, Ji bilî prostatê guhên wî kêm dibihîzin, guhekî wî 80% nabihîze. Di çavê çepê de li gel ku 50% nabîne katarat heye. Gurçikeke wî îflas kiriye, bi gurçikekî dijî. Nexweşiyê demensê ye. Ji ber nexweşiyê dil pê re heye, beriya salekê û nîvan anjoyê bûye. Di sala 2022 yan de ji aliyê Nexweşxaneya Lêkolîn û Perwerdeyê ya Sêrtê ve rapora 93% astengdar e hate dayîn. Di raporê de dibêje ku nikare bi tena serê xwe bijî heye. Nûray Çevirmen da zanîn ku Kaya di rewşekî wisa de ye ku di dema hevdîtinê de malbata xwe nas nake û ev tişt gotin, Di sala 2023 yan de ji aliyê Saziya Tipa Edlî ve rapora dikare li girtîgehê de bimîne hate dayîn. Ji ber temenî wî di çerçeveya giştînameya Serokkomariyê de ji bo berdana wî serlêdana hate kirin lê nehatiye berdan. Çareseriya ji bo Kaya ew e ku demildest bê berdan. Berdevkê Komîsyona Girtîgehan a Şaxa Komeleya Mafê Mirovan IHD ya Adanayê parêzer Ezîz Sarî ku li Girtîgeha Tîpa F ya Kurukçulara Adanayê hevdîtin bi girtiyan kir balê kişande li ser binpêkirinên mafan ên li girtîgehan. Sarî anî ziman ku rêveberiya girtîgehê pêkanînên keyfî pêk tîne û got ku Sê sal in girtî ji ber ferzkirina lêgerîna li hundirê dev ji mafên xwe yên dermankirinê bêpar hatine hiştin. Sarî da zanîn ku li Girtîgeha Tîpa F Kurukçulara Adanayê, Girtîgeha Tîpa T a hejmara yekemîn û duyemîn a Kurukçularê, Girtîgeha Tîpa K a yekemîn a Tofanbeylê, Girtîgeha K yekemîn a Sayînbeylî, Girtîgeha Tîpa M a Bozantiyê, Girtîgeha Tîpa M a Kozanê hene û got ku avakirina Girtîgeha Tîpa L a Suluca û Girtîgeha Ewlehiya Bilind a Adanayê jî didome. Sarî bi lêv kir ku li Girtîgeha Tîpa T hejmara yekemîn a Kurukçularê û Girtîgeha Tîpa F a Kurukçular heşt jê giran zêdetirî sîh girtiyên nexweş hene. Sarî bi lêv kir ku ji bo taloqkirina înfaza girtiyên nexweş serî li Wezareta Dadê dane lê heta niha ti bersivek negirtine. Sarî diyar kir ku girtî ferzkirina lêgerîna nava dev qebûl nakin û ji ber vê Mafên wan yên tenduristiyê têne xespkirin. Sarî destnîşan kir ku ev ferzkirin li dijî rêzikname û qanûnan e. Sarî got, Girtiyên vê ferzkirinê qebûl nakin, wan nîşanê nexweşxaneyê nadin û ji ber vê yekê nikarin sûdê ji mafên xwe yên dermakirinê bigirin. Ji bo bidawîkirina vê ferzkirinê me hem serî li îdareya girtîgehê hem jî li Walîtiya Adaneyê da. Bi awayekî nivîskî li me vegeriyan. Tê gotin ku lêgerîna navborî li gorî usûl û qanûnê ye. Ji Saziya Wekhevî ya Mafê Mirovan a Tirkiyeyê re şandeyekê ji sê kesan pêk hatî ji bo lêkolînê çû Girtîgeha Tîpa F a Kurukçulara Adanayê. Lê rapora vê lêkolînê hê jî bi raya giştî re nehatiye parvekirin. Sarî anî ziman ku li girtiyên ji 27 Mijdara 2023 yan û vir ve Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û çareseriya pirsgirêka Kurd li ber xwe didin cezayê disiplînê li wan e tê birîn û rastî tundiyê tên û surgunî girtîgehên cuda têne kirin. Sarî got, Girtî di tecrîdeke mutleq de têne girtin. Desthilat kesîn wekî wê nafikirin û kesên muxalif ceze li ser ceze li wan dibire. Girtîgeh rengvedana şert û mercên jiyanê yên welatekî didin der. Sarî destnîşan kir ku tecrîda li Îmraliyê li hemû girtîgehên welat belav bûye. Sarî bal kişande li ser şewitandina înfazan û astengkirina berdana girtiyan jî û got, Ev tiştên ku diqewimin hemû ne li gor qanûna înfazê hem jî ne li gor hiqûqê ne. Sarî wiha dawî li axaftina xwe anî. Ev yek her wiha rasterast mafê hiqûqî û ewlehiyê û azadiya kes binpê dike. Ji ber nameya girtiya bi navê Rozarîn Kalkan a ji aliyê Rêveberiya Girtîgehê ve hate desteserkirin, berdana Kalkan 11 mehan hate talûkirin. Parêzer Fewzî Atsiz got ku Rêveberiya Girtîgehê rasterast bi mantiqê cezakirinê hereket kiriye. Berdana Rozerîn Kalkan a li Girtîgeha Jinan a Şakiranê ya Îzmîrê ji aliyê Lijneya Îdare û Çavdêriyê 11 mehan hate talûkirin. Kalkan a ku ji 11 Tebaxa 2016 û vir ve bi îdiaya endamtiya rêxistinê û propogandeya rêxistinê di girtîgehê de ye û dihat payîn ku di 16 Nîsana 2024 an de bihata berdan. Ji ber vê parêzerên malbatê îtîraz kirin û xwestin biryara hatiye dayîn bê betalkirin. Piştî îtîrazê sedema biryarê teblîxî parêzeran hate kirin. Lijneya Şopandinê ya Girtîgehê di biryara di derbarê îtîraza Kalkan de îdia kir ku hatina dema berdana bi şert a girtiyê ne mafekî bidestxistî ye û divê girtî vê yekê weke mafekî bidestxistî nebîne û ji bo derfetên berdanê a bi şert çê bibin divê girtî hewl bide. Lijneya di biryara xwe de bi lêv kir ku cezayê disiplînê yê Kelkan tune ye. Lê nebûna cezayê disiplînê nayê wateya ku liv û tevgerên girtî baş in. Di berdewama biryarê de hate gotin ku ji roja ku Kalkan hatiye girtin û vir ve Di qawişa ku lê girtî ye endamtiya rêxistinê dema ye ji bo veqatandina ji rêxistinê ti daxwazname nedane û doza tiştekî wisa nekiriye. Di biryarê de hate diyarkirin ku Kalkana ku neh cezayên disiplînê xwariye û nameyên Kalkan ê ku di derbarê binpêkirina mafan ên li girtîgehan de ji rêxistina civaka sivîl û parêzvanên mafên mirovan re şandiyê jî weke hincet hatine nîşandan. Name bi dîaya ku ewlehiya saziyê dixe xeteriyê esas hatiye girtin. Ji Rêveberiya Şexa Komeleya Mafê Mirovan, IHD, ya Mêrdînê parêzer Feyzî Atsiz 11 mehan talûkirina berdana Kalkan nirxand. Atsiz anî ziman ku ne rast e ku mafên hilbijartinê yên girtiyan li dijî wan bêne bikaranîn û got, Bi vî rengî nirxandina girtiyan Pêşî ji ber vê yekê digire û girtî nikarin daxilî nava civakê bibin. Ev helwest li dijî destûra bingehîn e. Atsiz diyar kir ku 11 meh dirêjkirina biryara Lijneya Îdare û Çavdêriyê ya di derbarê Rozarîn Kalkan de bi mantiqa cezakirinê hatiye kirin û got, Lijne piştî sê mehan Dikarîbû binirxanda lê belê ji ber ku di rêziknameyê de hatiye gotin nêzî salekê wê jî nêzî salekê ango 11 mehan taloq kiriye. Rasterast mentiqê cezakirinê esas hatiye girtin. Lijneya Îdare û Çavdêriyê ya Girtîgehê xwe xistiye şûna dadgehê. Heta îro me didît ku berdana girtiyan sê şeş mehan dihate dirêjkirin. Lê ev cara yekem e ku em dibînin ku 11 mehan tê dirêjkirin. Lijneya Îdare û Çavdêriyê bi helwesteke dijminana tevgeriyaye û biryara xwe bi awayekî dijminana daye. Bi vê biryarê em dibînin ku lijneyên çavdêriyê bi temamî têkevin şûna dadgehan. Li gorî rapora Girtîgehên Anatoliya Navîn a sala 2023 a ji hêla Şexa IHD ya Enqereyê ve hatiye dayîn, di sala 2023 de li girtîgehên cuda herî kêm 42 girtî jiyana xwe ji dest dane. Komîsyona Girtîgehan a Şexa Komelaya Mafê Mirovan a IHD ya Enqereyê rapora sala 2023 ya Girtîgehên Anatoliya Navîn eşkere kir. Rapor Li Şaxa IHD ya Enqereyê bi rêya çapemeniyê hate ragihandin. Endama MYK ya IHD'yê Nuray Çevirmen û Hevserokê IHD ya Enqereyê Omer Farûq Yazimcî raporê xwendin. Nuray Çevirmen bal kişande li ser binpêkirinên mafan û bêhiqûqiyan ên ku li girtîgehan û got, Di sala 2023 ji 44 girtîgehên vekirî û girtî yên Anatoliya Navîn 510 kesan Serî li wan daye û ji girtîgehên herêmên din jî ji 31 girtîgehên vekirî û girtî 97 kesan serî li wan daye. Nuray Çevirmen diyar kir ku di sala 2023 de li girtîgehên cuda 42 girtiyan jiyana xwe ji dest dane û got ku Mudiriyeta Giştî ya Girtîgehan daneyên derbarê girtiyên jiyana xwe ji dest dane bi raya giştî re parve nake û destnîşan kir ku ji ber polîtîkayên tecrîdê li girtîgehên grevên birçîbûnê dest pê kiriye û got ku li girtîgehan herî kêm 1587 binpêkirinên mafên tenduristiyê rû dane. Yazimcî jî da zanîn ku li girtîgehên Anatoliya Navîn di mehên çile Sibat Adarê yên sala 2023 de 256 binpêkirinên mafan di Nîsan Gulan Hezêranê de 357 binpêkirinên mafan di Tîrmeh Tebax Eylûnê de 83 binpêkirinên mafan û di Cotmeh Mijdar û Kanûnê de jî 39 binpêkirinên mafan û bi giştî 735 binpêkirinên mafan rû dane. Yazimcî paşê encama raporê û pêşniyazan a raporê eşkere kir û bal kişand li ser binpêkirinên di warê dermankirin û ragihandinê de yên li girtîgehan têne meşandin. Belê, em hatin dawiya bernameya xwe, heta bernameyekê din bimênin di xêr û xweşiyê de, dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan.